جو ناوێتە بخێر گۆ میخۆ گۆماری خۆ ناوێ باوێتە چیە گۆ برام تەچ ناوێ مسافی کرد ناوێ باوێن پرسێ هەنێک دەبێ 4 پەرچێ کوردستان و هەنێک بە 5 پەرچێ کوردستان پێنجار کودەرێ برای من ئەو عەردت نابینە ئەرمێنیا و ئەزەربایجانێدا دەبێژنێ کار ئالیا قەرەباخێوان ئەو دەردەم کێ وەختا سۆڤێتۆنن هەبوو لێ دەرێ عەردێک دانوان گۆ حەیران لێ دەرێ ئەڤ عەردی ژوەرە ئێزیدیە گۆژبەر فەرمانە لێ دەرێ باز داین و ئەو کوردێک و لە دوو فەرمانە چوین هەنێک ژێ لە دوو فەرمانە چوون گۆ فەرمانەی خۆی هێژی بەردەوام بکن برای مش دەولەتە عوسمانیرە و ئەو کوردێک گۆ vêca ji dewleta Osmanlî re şer kirîn û ferman rakirin hinekî ji wan jî dewleta Tirkilwan qulbîn bazan wê derê re derketin sal û dem û da dewran sera derbas bûn xelkê gilî û gazinê xwe ji bîr kirin got birayê min kamên akokiyê kevin deynin û em ê ji xwe re li vê derê welatî ava bikin çi êzîdiyê wê derê jî hindik bûn got heyra em ê destê xwe bidin destê ev xem nakê hûn ji me li vê dê bêtirin em ê navê bikin Kurdistana sor sersera û serşeva Kurdistana sor Kurdistana sor ava kirin yani birojkê jî nedîtiye bi rastî min demkê jî nedîtiye û dîrokê jî de ne hez nekiriye got salkê welat kir ji mara hemçikara hatiye ava kirin tim û dayîm çend heyvin nabe salik gotedî xerab bû piştî wê yekê dewleta Rûsya Cumhuriyeta Rûsya got feşkilî birayê min herêkê welatê xwe bi destê xwe girtin û herêkê bûn serbixwe êl wê derê çilo kirin Kurdê û Mirdê wê derê ew ê bi Kurdistana sor dîsa hinekî ji wan li dû misilmantiya xwe çûn got birayê min bixwedê em ê herin bikin Ezerbaycanê hêna gomen bikin Kazaxistanê hêna gomen Çeçenîya re derkevin em ê hina birayê xwe misilman libin libin ji wan man û êzîdiyê li wê derê heyra kata Kurdistana xwe bi destê xwe bigirin em zam bikin hewara Kurdistana sor meşxwera ava kiriye got na birayê min bixwedê taqeta me nine wek tim û dayîm em ê herin çûn gihan Ezerbaycan û Kazaxistan û Çeçenîya wan dua derana derketin êzîdî û çend libê Kurdê welatparêz got rihê welatparêziyê dilê wan de dixwîne wan de feqîraman wan jî mecbûr e baza taqeta wan nema û jî çûn gihan Ermeniya ji xwe re gihan Ermeniya bi 10 sala got Ezerbaycan û Ermeniya li ser wê axê şer dike û rojkê rojam zanin tişkî wek Sovyetûniyonê dîsa werê ava kir heger hat ava kirên ew erdê dîsa bikeve destê Putin Allah û Evdela jî ji nav lapê Putin dernayixî û Ezerbaycan ne dêwa û ne Ermeniya wî perçî dêwa yani bi hezara xwîna xwe ser wê axê rejan ne perçê pênca birayê min perçê pênca weş kudirê aniye yani rajin barkî hûn karibin rajinê û deynin ser bilê xwe ne zêdeyî taqeta xwe wala ez xwazim dinya tev de Kurdistan ba birayê min ez neltijî bêtişîme lê wexta tivê wala perçê pênca ne dîroka te dwê dê heye ne tarîxê de heye bênû axa te ya li ti deverê Xwedê de nine got axa te û asarê te û tişkî te dwê axê te heye xelkê bi xêra xwe camêla bi xêra xwe got heyra hûn jî milet kirina me de av quncik jî ji we re û neçû serî wek tim û dayîm mixabin û sed mixabin silav û rêz ji bo her insanekî birêz û bixwin kîlo goştê berêz ta hûn bibin bi qewet û bi xîret û bi hêz